Dem baş bînerên hêja em ji yekemîn Festîvala Filmên Kurdî li Moskov careke din li gel we ne. Eger em bêjin vê gavê li gel min stêrkekê vê festîvalê rûniştiye mubalixe nakim ji ber ku yekser çar fîlmê de lîstiye ez behsa kekê me Suat Usta dikim. Tu bi xêr hatî. Spas serçava. Tu bi kîjan fîlmê ve hatiye vê festîvalê? Xwedê çar fîlman ve wekî te negotî û fîlmê wan ê fîlma herî kevn ez ya berê bêjim ji heyayî niha pê. Yekem fîlm fîlma Şewket Emîn Korkî û xelkê Başûr e. Kîjan fîlm e? Bîranînên Ser Kevirî. Fîlma duda bêjin Zagros. Derhenerê wî jî Sahîm Omer Xelîfa ye. Ew jî xelkê Başûr e, kurdê me yê Başûr e. Fîlma sisiya ew jî kurdê Rojhilat e Betîn Qobadî, Multeciyê Piçûk. Ya fîlma çara jî e Penaberê Piçûk. Fîlma çara jî Pantor derhenerê wî Tahsîn Ozmen e. Xelkê Bakur e. Ew jî Cizîrî ye. Belê Cizîrî ye. Yanî min rast got stêrk festîvalê ere ne ku tenê bi çar fîlme de lîstiye li her çar parçeyên Kurdistanê de lîstiye. Lama bi heq em dikarin bêjin stêrk festîvalê kek Suat Usta ye. Spas. Baş e keko te ev festîval çawa dît? Gelek festîvalan de beşdarî kirine ez zanim, fîlmên te jî gelek xelatan wergirtiye. Lê ev yekemîn festîval e, taybetmendî wî jî heye. Ji ber ku dîaspora ye li vê derê. Ya 100% berê em bêjin Kurda re digotin Kurd bes tenê bo festîvala fîlma çêdikin. Îja niha ewqa Kurd pêş ketine û festîvala jî çêdikin bo fîlmê xwe bidin nîşandan ne tenê di axa xwe de jî. Her Kurd li kwêrê dêjin, mesela te negotî berê ku te behs kir ez diçim fîlm festîvala Londonê fîlma Kurd e, ez diçim Lon diçim Berlînê fîlm festîvala Kurd e, ez diçim Parîsê fîlm festîvala Kurd e, ez diçim Danîmarka Kopenhagen fîlm festîvala Kurd e û yekem car jî ev çêbû em hatin vêga fîlm festîvala Moskowayê. Ev jî wekî zarokekî ye niha nû em bêjin ji dayik bû, hêvîdar wê mezin bibe, gêştir bibe, em ê bi berhemê din jî beşdar bibin. A duda jî ez gelek gelek kêfxweş im ku ev kesê ev festîval darxistine ji ber ku rastî jî ev nexweşiya ku hate serê dinyayê însan ditirse ku ji mal derkeve. Lê vana wêrektiyekî wisa kirin, ez dizanim ku Gulîzer û Zînê malbata Apê Kerem ser vî karî gelek sekinîn û wekî çapemeniya me Kurda jî wekî we Rûdaw TV û her kanalê me yê wisa jî piştgirî dane vî karî. Ne tenê ku em bêjin ev kar li vê rê ma, erê em an hatine vê derê, belkî me çar aliyê Kurdistanê din fîlm kişandine, lê çar aliyê dinyayê jî tê temaşekirin. Ev jî tê hesandin ku saya we. Belê. Gelek spas ji ber vê bersivekê berfireh ji xwe min xwest ez bipirsim tu eleqeyê temaşevan çawa dît? Bi giştî eleqeyê temaşevanê Kurd bi giştî çawa ye li Moskowê ve çawa dît? Bela. Bi xwe de ez beşdarî fîlmê din jî bûm. Zêdetir fîlmên min temaşe kir lê min xwest ez bêjim nêrîna temaşevanê Moskowa çawa ne. Ji ber ku min Heya niha ez nehatibûm. Yekem car ez tême Rûsya û Moskowa. Elbet bi hêstiyarî nêz dibin lê rexnê wan jî gelek cî dane. Mesela yekî ev roj piştî fîlmê em gel hev axifîn got ew me me qet çima fîlmê naverokê din tune ma her şer e, her kuştin e. Zanî Kurd niha di cîhanê de teze ji dayik bûne û birîndar in. Yanî yek dema ku cihekî wî birîn bibe bi êşa xwe re eleqeder dibe. Bi tiştekî din re eleqeder nabe. Yanî elbet tu kêfxweş bibî ne bawer im tu kesê re bêjî oo ez gelek kêfxweş im. Bes tu birîndar bibî tu yê bi eleqeder bibî bi birîna xwe re. Kurd niha bi birîna xwe re eleqeder in. Îcar ji çar perçê Kurdistanê her alî birîndar in. Loma mecbûrî ser wan birînan fîlm çêdikin. Elbet ew birînê me jî wê kew bigirên, em ê sax bibin û fîlmê ser evînê jî, ser mîzahê jî, ser her çi bê jî jî çêbikin. Yanî em dikarin bêjin ku Kurd birçî ne bo sînemayê kurdî. Erê ji ber ku ew sektor di nav Kurda de nehatiye avakirin zêdetir. Belê helê vê axirî heye em bêjin 10 sal an ji 15 sal. Lê mixabin nîne em ez dikarim mînakekî bidim me vê axiriyê li Bakurê Kurdistanê fîlmek çêkir navê fîlmê Govenda Elî û Dayka Zîn. Derhênerê wî Mehmet Alî Konar derhênerekî gelek baş e. Me li Bakur fîlm kêşand, nava 19 roja de fiction fîlm, fîlmekî dirêj 19 roja de kêşandin gelek zor e. Ê bes heman dem de em bêjin derhênerê ku ez daha ewilî gel wî xebitîm Şewket Emîn li Silêmanî sê meha de fîlmek kişand. Lê merov fêm dike ku çi ye ku axek azad hebe di destê merov de, merov azad bi dilrehetî bê minet dikare fîlmê xwe çêke. Îja hewce em hewl bidin ku her alî bê azad bibe ku sînema ji ber ku huner hûn jî daha çêtir dizanin an jî temaşevanê me yê delal huner azadî dixwaze. Yani eger ku azad be ew huner çêtir çêdibe ku nebe mixabin çênabe. Hêviyeke te weke aktor kîjan rolê te dixwest bilîze di jiyana xwe de? Derheqa vî de zanî çend sal ewil ez beşdarê bernameyekî bûm yek hevalek wekî te min re heman tişt siwal kir bes ez wê çaxê gelek ciwan bûm. Daha başûriya negotî sportmen bûm. Daha çêtir bûm. Min got Xwedê me ey spas. Min got me destanek heye destana Ehmedê Xanê û Mem û Zîn. Ez dixwazim wê rê dewrê Mem bileyzim. Ja berê deh sala bû. Ja tirsim bi ev dem aha bidome ez bavê Mem bileyzim. Na, gencê û zeman jê heye ez bawer im ev ê hêviya te bibe cî. Çima? Ji ber ku weke nêrît ji aktoran dipirsin her aktor Wî Ewropî em bêjin. Xeyala wî heye ku Hamlet bilîze yan jî Romeo bilîze. Min xeyal heye. Xeyala te jî heman heman Romeo ye. Tu jî dixwazî rola Romeoya Kurdî bilîze, Memê bilîze. Û Simkoyê Şiqaqî. Simkoyê Şiqaqî. Dewrê Simkoyê Şiqaqî bileyzim. Bejn û balê te jî heman vekê. Ê bi Xwedê ez rihê wî hez dikim. Ew rihê wî yê netew hez dikim û wêrektiya wî hez dikim. Yanî her Kurd Welatê xwe di dilê xwe de dijî. Em dibêjin ya me welat nîne. Heye, bi Xwedê çend milyon Kurd hebin awxa milyon dewlet heye, ji bes dilê me de ye. Zimanê me de ye. Lê em naxwazin êdî welatê xwe di dilê xwe de bijîn, di zimanê xwe de bijîn. Tişta ku me çi winda kiriye, li ku derê winda kiriye em dixwazin wîl wêrê bibînin, wêrê bijîn, wêrê jiyan bikin. Baş e ev rolên ku te heta niha lêyîstiye pê razî yî yanî bi dilê te ye? Tabi tu vê gotinê ji min sual bikî belkî Ne ku weke aktor, weke ev derhêner ku te Bin bi min razî ne belê belê yanî hin car ez heneka dikim gel derhênera Stenbolê jî fîlm festîvala kurdî çêbibû derhênerê me Rojhilat Başûr hatibûn zatî saya serê festîvala em hemiya nas dikin. Îja min got hûn dizanin zêdetir ez kî ji derhenere hez dikim di jiyana xwe de û gotin kî? Min got bi Xwedê ez kê ji di fîlmê xwe de dewr bide min ez wan derê de hez dikim. Yanî ez aktorekî teknîkî nînim. Bes ez bi hêstiyarî nêzî karaktera dibim. Ji ber ku makîne ancak em kameraya ku anha me dikêşe ku tu pêlê bikî wê qapat man jî pêlê bikî wê vebibe. Ez nikarim wisa ne teknîk im. Ez bi dilnizmî yan jî bi dil nêzî wan karaktera dibim. Dixwazim dilê wan fêm bikim ewilî. Ji ber ku kesî ku jiyan kirine ew mînak hatine hildan ku ew senaryo hatine nivîsandin û hinekî ji çav li dêr in, dinihêrin û kesekî wî karakterê nêzê wî û tînin gel hev. Derhener ji ber vî gelek ji min kêfxweş in. Belê ji xwe derhêner jî dibîzin, temaşevanên Kurd jî dibîzin. Kak Suat li benda senaryoyên li gorî dilê wî ye. Gelek kêfxweş bûn bi sohbetê te. Spas ku dem ji me re veqetand. Gotineke te yê dawiyê heye kere bike. Min ez spas dikim gotina min a dawiyê çawa ku em bêjin perê dunê ye ev der em bêjin gorî Kurdistanê hin çawa Bi vî karî xwedî derketine hewciye temaşevanê Kurd a, bîznismenê Kurd a, serokên Kurd a, pêşengên Kurd a, rewşenbîrên Kurd a, hunermendên Kurd a, hunerhezên Kurd a li Kurd û hunerê xwe yî derket. Gelek spas. Stêrkê festîvala yekemîn festîvala fîlmên Kurdî yên li Moskow, Suat Usta li gel we bû.